Bin ba û baranê de jinên bajarê Kobanî derketina qadan bi meşekê ji bo parastina destkeftiyên şoreşa jin û şoreşa Rojavayê Kurdistanê bin slogana Bi îradeya jina berxwedir em ê şoreş û hebûna xwe biparêzin bi hezaran jinên bajarê Kobanê derketina qadan. Meş ji qada jina azad dest pê kir heta qada Şehîd Egîd bin dirûşmeya Jin jiyana azadî ye, îrada jin ti carî naşkê wê jinên bajarê Kobanî destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Ruxmî bajarê Kobanî jî bin dorpêçê de kerebe û av û înternet nîne lê bi rojane gelên bajarê Kobanê, jinên bajarê Kobanê derdikevine mîtîngan û meşan û berxwedanî li bajarê Kobanê berdewam e. Sloganên wana jî ew in, wê destkeftiyên xwe biparêzine, wê bi berxwedaniya xwe, bi îradeya jina azad, bi îradeya jina berxwedêr wê bajarê xwe biparêzine, wê her dem nav seferberî de bine heta dorpêç ser bajarê Kobanê radibe.